Belê temaşevanên hêja em îro ne li Hewlêra Başûrê Kurdistanê lê em li Culemêrga Bakurê Kurdistanê li gel we ne. Di dirêjiya demjimêrekê de em ê li vî ciyê xweş ku navendeke girîng ya geştyariya zivistanî ye li gel we bin. Mebesta me ji vê bernameyê danasîna Culemêrgê bi awayekî giştî ye lê bi taybetî jî geştyariya zivistanî. Havînan mirov dikare biçe gelek deveran, gelek deverên geştyarî xweş hene li seranserî Kurdistanê lê zivistanan kêm cî hene bi rastî ku mirov bikaribe were û lê bimîne, otêlên wê hebin, temamê navendê bi awayekî baş hatibe amadekirin ji bo mirov bikaribe bi rojan lê bimîne. Yek ji wan navendên ku niha dikare pêşwaziya hejmareke zêde ya geştyarên zivistanî bike, ev ciyê ku niha em lê ne. Di dîmenan de eger hevkarên min niha nîşan bidin hûn ê bibînin. Ji Alpên Swîsra û Fransayê ne kêmtir e bi rastî. Eger ji vê zêdetir xizmet jê re bê kirin, êdî wê kes berê xwe nede devereke din ji bo geştyariya zivistanî, wê ciyê tevan ev der be. Jê re dibêjin Mêrga Butan. Navê wê çima Mêrga Butan e? Bi çi awahî xizmet jê re hatiye kirin? Mirov dikare li vir çi bike? Bi taybetî di mesela werzişên zivistanî de mirov dikare li vir çi bike? Em ê di vê bernameyê de li gel mêvanan, li gel xelkê ji we re pêşkêş bikin. Em ê her wiha nîşan bidin hûn çawa dikarin bigihîjin vir. Eger hûn ji Hewlêrê werin hûn ê çawa werin? Ji Duhokê werin çawa tên? Ji bajarên din yên Başûrê Kurdistanê werin çend kîlometran di kîjan deriyê sînorî re mesref çend e hûn ê teva di vê bernameyê de bibînin. Beriya ku em dest pê bikin li gel mêvanan gotûbêjê bikin, li gel va dîmenên ciwan ez hez dikim hevkarê min Şewket Herkî ku bi xwe li vê derê bû çend roj bûn amadekarî dikirin ji bo vê bernamê raporeke gelekî girîng amade kiriye, raporeke xweş e bi taybetî jî li ser geştyariya zivistanî ye ango li ser vê navendê ye Mêrga Butan. Çi ye, mirov li vir çi dike, çi li vir tê kirin û xizmeteke çawa jê re hatiye kirin. Ez hez dikim em berê xwe bidine wê raporê, pişt re em ê berdewam bikin. Mêrga Bîtan yek ji navendên kaşûnê yên Colemêrgê ye. Di van salên dawî de ji aliyê Parêzgariya Colemêrgê ve li vê navendê otêlek hatiye vekirin û hindek dezgehên pêwîst jî hatine danan. Xelkê Colemêrgê û bajarên dewrûberê jî di werzê zivistanê de ji bo kaşûnê berê xwe didin vê navendê. Îro ke qasî 40 însan me înayne lêre. Cimet devera Geverê, Colemêrgê, Şemzîna, Derewa Wanê û Şirnaxê cimet ekserî tê tevî derê çunku ev dere cihê xwişkî ye. Cimet xwişkî dike gelek jî ciheke wate ye, ciheke xweş e. Em jî cimetê geştiyaran em tîne lêre. Mêrgabîtan nêzîkî 20 kîlometreyan dûrî navenda parêzgeha Colemêrgê ye. Rêya vê hatiye qêrkirin Lê ji ber ku rê teng e, xelk dixwaze ku rê bêne başkirin. Li navendê heman demê peydakirina beşek amûrên kaşûnê jî hindek caran dibe kêşe. Demek dirêj e nû tiştek bi hesta vê derê hate çêkirin. Bo gel giring e, ji bo çawa bêjim turîzmê jî tiştekî giring e. Em keyfxweş în tiştek wesa hebe. Hin kêmasiyê wê jî hene, kêmasiyê wê rêka wê dûr e, gelek servîs nayên naçin. Her kesek hed ne nikare bê vê derê. Wekî dî ev amûrê qayaqê jî ya bo zelînê jî gelek nîne. Ji ber hindê jî kesên têne vê derê hindekê aloz dibin. Mêrgabîtan yek ji van navenda ye ku xelk dikare bi belaşî kaşûnê lê bike. Li navendê cihekî kirêkirina emrazan heye ku pêlav, kole û emrazên din rojane derdora sed heta 200 lîreyan têne kirêkirin. Biz ailecek geldik. Em wek malbat hatine. Me di rê de çiyayên gelek bilind û bi berf dîtin. Ya rastî gelek bi heybet bûn û li vir her der gelek xweş e. Piştî germaya Adanê em hatine cihekî wisa ji bo me gelek balkêş e. O şekilde. Parêzgariya Colemêrgê heman demê dixwaze ku li navçeya Geverê li gundê Sînava jî navendeke kaşûnê veke ji bo ku salane hejmareke zêdetir ya geştiyaran seredana vê parêzgehê bikin. Li gorî amarên fermî yên Îdareya Geştiyariya Parêzgeha Colemêrgê di van salên davî de salane derdora 75 heta 80 hezar geştiyar seredana vê parêzgehê dikin. Beşek ji van geştiyaran biharê diçine Çiyayê Cîlo, Sat û Serê Reşko, beşeke din jî di werzê zivistanê de têne cihên weke Mêrga Bîtan û hindek navendên dî yên Kaşûnê. Şewket Erkî, Rûdaw, Mêrga Bîtan, Colemêrg. Belê temaşevanên êja we di raporê de jî dît ev der Mêrga Bûtan e. Navê wê bi vî awahî ye. Navendeke mezin ya geştyariya zivistanî ye. Ji seranserî bajarên Tirkiyê jî geştyar têne vê derê, bi taybetî têne Kaşûnê. Îcar komele û klûbên taybet hene tên li vê derê Kaşûnê dikin. Mamosta ne jî dikarin xelkê jî fêrî Kaşûnê bikin. Niha em ê li gel wan jî biaxivin ka mirov dikare li vê derê bi çi rengî fêrî vê werzişê bibe, ewana li vê derê xizmeteke çawa pêşkêş dikin. Kek Ednan Raufoglu niha li gel min e endamê Komeleya Werzişê ya Cîsadê ye ne wisa? Tu bi xêr hatî. Xwedê ser razî bê. Hûn kulûbeke çawa ne berî her tiştî? Em kulûbeke ya çiya ne, ya Colemêrgê em dene naskirin. Bilî çiya jî mêrga Botanê vê îro etkinlika me ya qayaxê hebû. Em tevlî bûn got. Hûn tên li vê derê kaşûnê dikin. Kaşûnê dikin. Hûn çi ye yanî yarişme ye? Pêşbazî ye yan hema wisa? Bo nasbûna Colemêrgê em vê şolê dikin. Hûn dîmena digirin, piştre belav dikin, çi dikin? Em cîsat qulûbêt me sosyal medyayê em qestan falan hemûşkê Belê. Bêjne miletê. Belê, belê. Wa êdî em çiyagerên em mesela vê 2700 reqama vê ye ya Mêrga Botanê. Em niha 2800 metrî bilind in, ne wisa? Belê. Nêzik 3000 jî ew çiyayê qarşiya me heye. Em ji bo çiya em tevlî dibûn bo rêveçûnê. Belê. Ev der, ev mentîqe bi giştî derdora Culemêrgê çi qasî bo kaşûnê guncaw e, baş e? Niha befa vê dekê Culemêrgê hey çi dawet te peyda nake. Hem welat e hem dej welat e gele tê. Berfeke çawa lazim e bo bo kaşûnê? Divê te reqama gelek yüksek bite. Zû xilas nebîte befa vêrê. Zû bi zû nehile. Zû bi zû nehile. Milet zehf tê teliye. Özellikle hefta sonya bo tehtîla zor milet tê teliye. Niha jî hefteyê çi hemê memûrê malê dixwe wesa jî cayê dî gelek. Ji derve jî xelk tên dervî Culemêrgê. Piştî otel jî vebû gele milet tevlî bû te vê. Meselen çîtir bê kirin çawa dikarin vê derê zêdetir pêş bixin? Wisa baş e niha? Vê şeklê gele baş e. Hindî û heqûlî vê şubetê me hebin piti nasbîna wê bikin hê jî dê xweştir bît. Ferqa vir û ferqa vir û devereke din ya Kaşûnê çi ye? Ferqa wê befa vê farqlî ye. Hem sakîntî ye, hem hewayê wê xweştî ye, nehînê bînin requma wê falan zomê me havînê jî farqli ne. Ev de zome ye jî eynî zamanda. Erê. Eca wê çendî her kesek çêt bê te vê, biçikê xwe, zarokê xwe bîn te vê kaşûnê bikin. Kaşûnê bikin. Ew ê nizanin kaşûnê bikin weke min. Em ê çawa li vir fêr bin? Ew dibên vê kûle hene. Vê simît hene sad bin xwe dadden. Sen naylona êdî heye ke çi dest pê hat. Kî çawa karibe xwe bişemitîne dikare wî rengî kaşûnê bike. Her tiştî mirov li vir peyda dike ne wisa ew alet û tiştê pêwîst ji bo kaşûnê. Kaşûn kûle ye û simîtin wê şekil hemû Her tişt heye li vê derê. Têra çend kesî li vê derê cî heye? Ez dibêjim sed, du sed, sê sed kesa di eynî anda şêv milet dikarin bêne vê derê. Otêla wê jî eynî wesa kafasiteyê. Otêl jî xweş e, her tiştê wê temam e. Îmkana loqantê tu hene. Îmkanê te gelek xweş in, her kesê bila kerem ket bê te cihek gelek ciwan e xweş e. Belê. Belê gelek spas. Gelekî spas endamê Komeleya Werzişê ya Cîsadê Kek Ednan Raufoglu tu li gel me bû gelekî spasiya te dikim ser çavan hatî. Gelek xêr hatin ser çavan ser serê me. Sax bî gelekî spas. Belê temaşevanê nêja weke we dît werzişvanên. Werzişvanên profesyonel jî dibêjin dibê her tişt li vê derê amade ye. Yanî ji otêlê bigire hetanî kirêkirina wan amûrên ku mirov pê kaşûnê dike. Vê car gelek şiklê wan hene. Em ê piştre behsa wan jî bikin li gel mêvanan, li gel kesên ku jê fêm dikin. Em ê behsa nirx jî bikin. Bi rastî em gel gelek kesan axifîn. Dibêjin ew nirxê ku li vir hene, bihayê ku li vir hene li tu deverên din yên kaşûnê peyda nabin. Yanî hem erzan e hem jî ciyekî gelekî xweş e bo werzişên zivistanî. Hinek kes hene dibe ku bibêjin ez heş kaşûnê nakim, ez naçime kaşûnê. Tenê ez dixwazim werim di nav berfê de çend rojan derbas bikim, bo wê jî derfet heye. Otêleke gelekî baş li vê derê hatiye avakirin. Dikarin ji xwe re li otêlê bimînin. Dikarin bi roj li vê mentîqê bi tevayî di nava berfê de roja xwe derbas bikin. Hûn ê bêjin gelekî sar e. Rast e, gelekî sar e. Ji xwe ji cilûbergê me ve jî diyar in ku sar e. Lê cilûbergên guncaw eger mirov li ber bike, sermayeke wisa ku tu bibêjî ez tehemulê nakim û gelekî sar e, bi rastî nîne. Ew jî çare jê re heye. Lepika mirov têxe destê xwe, pêlavên hundirê wan hirî baş mirov têxe lingê xwe, çakêt û cilûbergên guncaw bo zivistanê li ber bikî, tehemula wê sermayê jî dibe. Niha jî ez ê xanim Nazli Temel wergirim. Ew jî endama Komeleya Werzişê ya Cîsadê ye. Tu jî bi xêr hatî Nazlî. Hûn jî hatine vê derê îro bo kaşûnê ne wisa? Eh belê em hatine nav befiyê bi xwe gel befiyê leyzîn hîndê hewa xweş e cilê me xweş e. Tu zanî kaşûnê bikî? Gelek ne. Tu fêr dibî? Eh ez fêm dikim. Gelek xweş e cilê me xweş e befiyê xweş e. Çima xelk were vê derê weke nimûne bo çi werin meselen? Em gelek hez befiyê dikin em xelkî Culemêrgê. Befiya vê xweş e em tên bi xwe eylenmî dibîn em eyal genc dayik tên bab tên eyalê xwe tînin. Giran e vir? Eh giran e. Ne mesela fiyeta çawa ne? Ne fiyata wê uygun e. Ne giran e ya erzan e yani. Belê erzan e. Xwarin ew her tişt li vir peyda dibe meselen aile were zarok li gel wan bin. Otela me heye, yemekhana me heye, zadî den. Yani her türlü fırsatet me hene vide. Kirêkirin meselen kirêkirina wan tiştê hûn xwe pê kaşûnê dikin hûn xwe pê dişemitînin. Belê. Ew fiyetê wan çawa ne baş in? Fiyata jî gelek baş e. Baş in ne wisa erzan in ne zêde Erzan e erzan e. Hûn gelek keç hene di nava kulûba werzişî de. Çend keç in hûn? Sed keç hene. Sed? Belê belê. Hûn her heftî têne vir yan? He her heftî tên. Heta heta befir hebe hûn tên. Heta befir tên. Em gelek hez befirê dikin. Çende xweş e gelek xweş e em her daim tên vê. Ê hûn di nav berfê de mezin bûne ji ber wê. Nav berfê mezin bûne. Ne weke min hûn ne xelkê deştê ne. Erê. Tê çi ji me re bêjî wekî din derbarê vê navenda Culemê gelek xweş e. Em hemî kesê beklemî ji Culemêrg bikin. Hemî kes bila bê sê xeyr bihên, ser çava bihên. Culemê gelek pir xweş e. Wî jî xêr hatin, ser çavan hatin. Gelek spas. Ez êdî çi bêjim? Culemê gelek xweş e, me êdî çi bêjim? Culemêrg hema xweş e. Gelek xweş e. Ser çavan hatî Nazlı Temel endama Komeleya Werzişê ya Cîsadê bû ew jî temaşevanê nêja. Hûn dibînin gelek werzişvan li vê derê ne û tên heftane li vê derê werzişê dikin. Bi rastî li gorî ku dibêjin kualîta berfê jî girîng e ji bo kaşûnê dibêjin yek ji berfên herî bi kualîte herî baş bo kaşûnê li parêzgeha Culemêrgê ye. Îcar hem li Culemêrgê bi xwe hem jî li Geverê ciyên kaşûnê hene, pîstê kaşûnê hene ya Geverê hîna navend bo nehatiye çêkirin, otêl bo nehatiye danîn lê pîstên wê dibêjin gelekî baş in pîstê kaşûnê hem ê Geverê hem jî ê Culemêrgê li gorî ku werzişvan dibêjin. Nirxê kirêkirina wan kelûpelên ku mirov pê kaşûnê jî dike, biraderekî beriya kurtedemekê ji me re got, digot Lubnanê ez çûme min bo saet û nîvekê bi 150 dolarî kirê kiriye taximek ji wan taximên ku mirov pê kaşûnê dike. Li vê derê Taximê herî baş bi 200 lîreyên Tirkî ye. Yanî bi rastî gelekî gelekî erzan e ji bo navendeke kaşûnê. Ez ê niha jî kek Esat Kiliç wergirim bi heman rengî endamê komeleya Cîsadê ya kaşûnê ye. Kek Esat tu bi xêr hatî kerem ke. Xêr hatin serçavan hatine cihê me. Ez Esat Kılınç. Tu jî kaşûnê dikî? Ez çiyager im. Tu çiyager î. Endamê Cilûbergê te de jî diyar in, te xwe amade kiriye. Endamê cîsadê me belê. Em ne kaşûnê tinê. Komela me ya cîsadê. A berê xwe bi devê derê zehmet Komela me ya cîsadê kaşûnê bigire genelde çiyagerî tiyê. Çunkî cihê me Culemêrgê. Tu derketiye serê Çiyayê Simbir? Ez sê caran derketime serê Çiyayê Simbir. Çiyayê duyemîn yê Tirkiyeyê yê bilind Reşko Uluduruk e. Du caran jî ez xwe çûyme serê wê. 4103 metre ye. Çiyayê Simbil gelekî bi heybet diyar e. Mirov jê tirse ji dûr ve dema mirov lê dinere. Çawa ye demê tu derket serê lûtkeyê? Te hest bi çi kir? Gava mûç te serê lûtkeyê yanî heqeten Heyecanê mezin însanê dikeyît. Tabî Qertel me dîtin li wir difiriyan. Çi tişt? Qertel, şahîn, teyr, teyrê baz. Teyrê baz heye me kewa spî min emrê xwe de çiyayê seyê çiyayê simbî min dît. Kewra spî. Derê dinê peyda nabin. Tu derdî min neytîne ya spî. Kewa spî seyê simbî min dîtiye. 3500 metre çiyayê Simbî jî bilindahiya wê. Berfa vir heta kengî dimîne kek Esat? Berfa lê heta adayê jî xilasiyet adayê jî lê kaşûnê daden heye. Kaşûn heye. Çîte Nîsanê jî heye. Mesela çiyayê Culemêrgê dîsa Zûzana Berçelan Xiziyanê jî deyet û kaşûnê lê bikin heye. Cî heye. Cihayet me bilind in. Culemêrgê de rêyek ku ser 3000 metran bilindahiyê sihan jû ve çiya hene. Berhindê xilas nabî. Xweşiya berfê çi ye keke Esed? Xweşî xweşiya wê çi ye? Tu karî ji me re hinekî behs bikî. Em xelkê deştan e, em ne ê çiya ne. Em fêrî berfa zêde jî nebûne. Xweşiya berfê çi ye? Xwedê befr bûme em wekî heyatekê bûme jiyana berfê. Mesela berfê lê nêzîkê metrekê veya metrê jû ve hatiye. Belê nava şehrê çûyne em weyne ku çi nehati. Em adiz dibîn. Çünkü cihê me mezinên me bê gotin cihê me berfê ava ye. Eh. Avedanî ye berfê. Avedanî ye tabî. Yani hûn berfê nebînin hûn aciz dibin. Em aciz dibîn herê. Erê, erê. Çünkü Jiyan, jiyana miletê me genelde çiyan e. Erê, hûn ê niha li vir tiştekî bikin îro? Hûn çi dikin li vir? Em îro em digeriyan. Erê. Em mesela heval em tên pey ve mesela heftiya çû jî em hatine vêrê me lê pêyan lê da em çûne bû Culemêrgê nav berfê da ewêtiyê. Erê. Niha kaşûnê da den hevalên me û tu yê dibînî wekû hewa dîtê. Belê. Heşt sal yan neh sal yan bigire biçûkan heta heftê sal yan. Hûn çend saeta di rê de bûn? Çend saeta hûn di rê de bûn heta hûn gihîştin Cule? Culemêrgê heftiya çûyî çar saetan falan em berfrê de çûn. Her ji vir? Her ji vir em pêyan çûn tabî em loya hene dibên ew ê mêrga bîtan zûzan e ew de. Hûn hûn ser çiya û çiya diçin yan hûn ser rêka otomobîla? Em çiya û çiya re. Çiya û çiya diçin. Ne zehmet bû? Em keyfê pê we dikîn. Erê hinek cara hûn rastî metirsiya jî tehlîka jî nayên. Mesela têkevne ciyekî kûr nikaribin jê derkevin. Ew ê çû wê rê hemiyê tîn te pêş çavê dixwe em wê ew dikin. Hatiye serê te qet? Meselen aşût, renî tiştek hatiye serê we? Nehatiye serê we. Belê mesela hinde can Culemêgê jî em rodbîn deyne rê Culemêgê heta lê 13 kîlometre ye wek hûn zanin. Erê. Em pêyan têne heta lê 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 bên çine ve Culemêgê em wê jî dikin yanî. Tabî Kek Esed tu xwedî tu xwedî tecrûbe yî. Meselen mirov cilûbergekî çawa li ber ket nava berfê de baş e? Xwedê cilûbergê stû yê ku hewa nehilke evet em dibêjinê polar. Ew ê polar baş in ne? Polar baş in. Yanî cilûbergê stû yê tewa nehilgên mû ewan ber ket xweş e. Zaten ez ke mû necemdî. Pêt însanê çiya wextê digerît dema pêt mû sirê neben mû nesax ne. Gel pêt însanê sirê bi nesaxe hemû zaten ji hindê çê. Divê mirov gorî qalind li ber ke, pêlaveke baş li ber ke. Baş avê nekêşe. Avê nekêşe. Ew gele muhîm e. Ew muhîm in. Hûn çi dixwin di rêkê de? Xwedê rêkê de em genelde tiştê tînîn ji mal tînîn bixwe. Mesela niha jî wa henê me çi xwe me pancerî nabî. Pancerê bihayê tînîn hazir dikin û rûni da wan dikene nav da hêka nan dikene hevalan ew î nabî. Nîvişke, hingivî ne. Hûn ji xwe re ser rêkê çêdikin, dirust dikin yan hazir li malê? Ne ne em hazir malê tînîn. Weydî wextê em çîne çiya havînê mesela hinde rojan em du rojan sêyan dimînine çiya. Em bi xwe dibeyn lê em çê dikeyn êdî. Em lê bi xwe çê dikeyn yanî. Göre ew xwe. Belê tiştê ku em jê derbaz nebîn dewam lî gel me em çi cot çoyê ji xwe kêm nakin. Hûn çawa dibin çay? Çandakê reş yên me hene. Hûn dixine termûza çaya xwe li gel xwe Çaya xwe mesela têxine termûsan weytî em hema çûlê çê dikin ew xweş te. Mesela Türkiye gelek Yani divê nav berfê de mirov çayeke xweş vexwe nabe ne wisa bêyî wê nabe. Ji xwe em em bi giştî ji çayê hez dikin îcar nav nav berfê de di sermayê de xweştir e bi rastî. Tabii ki. Leşê însanê jî germ dibe. Hûn çend kes in di wê grûpa we de? Dernekê de em hinde ciwan çîn yanî em nêzikê du sedan jî me însan biyîne çiya. Hûn xelkê hûn pêşengiyê rêzaniyê dikin ji wa re wa dibine digerînin serê. Em rêberîtiyê dikin mesela ha çiyaya henê mesela 3800 metre sê û çiyayê he bilindahiya wê. Mesela yê şohezda nebît dê çawa tişta wê dê nizanî duruma wê dê çiwan e. Rêkê jî Rêkê jî nizanî tabî. Ama em zanîn ka berfê bageya mesela hinde deran wekû hûn bînin Bage tije befir ket bide deh metre hinde diran. Em zanîn ka kî de mesela bageyê tije kî ye kî de ew ê diye. Û yê çî te lê jî em bêjinê cilê cil û bergê tewe vê wiha bin. Em nabeyn heske we. Belê hûn tu bi xwe kaşûnê jî dikî? Kaşûnê ez nakem. Tu nakî kaşûnê. Ez nakem yalnız hevalên min dikem ez diya gerim. Erê erê. Rêberîtiyê dikem. Ku yê ji derve tên derveyî welat tên. Niha hinek ji derve werin weke rêber xizmetê bixwazin. Hûn wan bibin bigerînin. Fiyetekî wê heye? Çiqasî hûn wan dibin? Fiyet heye tabî kî. Mesela ew dixwazin vê gavê mesela ez ê bêjim. Ez bêjim min bibe serê çiyayê Simbil. Tê em ê bi çiqasî biçin? Ew ê serê çiyayê Simbil gelek ew nake. Çi fiyetek mezin mû naçin. Em genelde millet Yê xwestikê ton heye em wan dibeyn. Mesela em bernamekê çê dikin, parve dikin, bêjin mesela dehê heyvê em ê çîne seyê çiyayê sim bi. Bi hev re diçin, kom dibin û diçin. Kom dibin ki dibêjin yê hez ket navê xwe dinivîsî piştî hingê pey ve diçin. Belê dê du mesela dibêjin çîne Cennet cehenemê dibêjinê çiyayê Ciloyê. An gulet satê. Ev derene dûne erebê ve diçin. Mecbûr heqê erebê em heme pey ve bi hev dikin. Gelekî spas kek Esed Kilinç endamê Komeleya Cîsadê em gelekî kêfxweş bûn bi mêvandariya te. Gelek keyfxweş bûn ku hatina hewe. Daxwaza me ew e ku cihê me bête niyazkirin ji derve Millet bên, geştyar bên. Geştyar bên, e. Gelek memnûn bîn, gelek keyfxweş bîn, spas. Serçavar hatî. Gelekî spas. Belê temaşevanê nêja we dît eger hûn bixwazin biçin li çiya jî bigerin, çiyageriyê jî bikin ew xizmet jî li vê derê heye bi riya vê komeleyê, komeleya Cîsadê rêberiyê dikin û Şêwirmendiyê dikin, mirov çawa biçe, di kîjan rêka re biçe, kîjan cilûberga li ber ke, pêlaveke çawa li pê ke ji bo ku tu biçî derkevî serê çiyayekî. Ew xizmet jî bi temamî li vê derê tê pêşkêşkirin. Ji Culemêrgê heta vir 13 kîlometre ne. Gelekî nêzîkî Culemêrgê ye, nêzîkî navenda bajar e Mêrga Butan weke ku Culemergî dibêjin. Berê me digot belkî Mêrga Botan e lê paşê ji me re gotin na ne wisa ye. Tu pêwendiya wê bi Botan nîne. Butan gotin giyayeke ez bawer dikim ez ê piştre ji mêvana jî bipirsim. Ka navê xweş çi wergirtiye vî cî? Bi rastî navendeke geştyarî ya zivistanî ya tekmîl e mirov dikare bibêje. Her tiştê wê temam e. Mirov dikare hema çentê xwe rake were. Tiştê din hemî li vê derê ji mirov re têne pêşkêşkirin. Mêvanekî me yî din heye, Birêz Yavuz Tosun berpirsê kompaniya geştyariyê ye. Tu bi xêr hatî, gelekî bi xêr hatî. Rewşa geştyariyê niha li Culemêrg çawa ye? Rastî Culemêrgê. Havînan yan zivistanan geştyar zêdetir têne vir? Culemêrga me ya rengîn havîna milet zehftir têt. Pişe bû çi? Berçela, me zoma berçela heye. Daxwaziya wê dikin. Cennet cehenem heye. Cîlo saat gölü em dibêjinê. Heft heşt gola hene. Milet gele daxwaza li wê diket hem yet bajarêt mezin hem rexê Herêma Kurdistanê hem Îranê geştyar tên em war da digerînin. Belê havîna. Havîna havîna zivistana bes Havîna we kurt e ji xwe havîn li vir gelek kurt e ne wisa? Kurt e bes xweş e. Xweş e gelek. Heyva gulanê dest avêtê rexê bajarê Culemêrgê heta heyva neh dewam diket deh dewam diket. Milet xweş tê çîtin. Belê. Yê bes awa me eve ye sıkıntıya me bi rêyê me biçekî nedixweşin em ji wan jî wê çêdikin heta salê du salî xelas bin îşallah dê hêj xweştir bîtin. Riyê ku têne deverên geştyarî ne wisa wana Yet çêdikin wa rexê yet rexê Berçela ya rexê Cennet Cehenemê ya rexê Sad Guliyê. Û zivistana çawa ye geştyarî geştyar turîst tên ku bo meselen Kaşûnê tên Yên ku bo çiyageriyê tên hene tên. Zivistana Cilemêrgê, bajarê Cilemêrgê bes yê tên ku ji Îranê ji Kurdistan heram tên têne Qeyaxê. Têne wir rexê. Çunkî findiqa me hetan hene nebû findiq jî webû. 120 ew ê tey text hene. Texte hene belê. Nêzîkê 50 xulfa ne. En her çûm xwe jî lê geriya min xwe jî gere begem ki min ew jî kirin min tesê to jî kêşan. Wezîreke me rexê hem Kurdistanê hem rexê Îranê. Ha pêwendî we hene li gel Belê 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 me kompanya me ya Duhokê jî heye belê belê em gel Simyarê şotken Kurdistanê jî ew jî hatin çûna wan gel me heye em geştiyar hem em bo rê dikin ew bo me bo rexê dikin. Tûr hene mesela Belê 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 em tûra dikin belê belê em geştiyara dibine Kurdistanê ew jî bo me tîne li Wanê. Deriyên sînorî çawa ne baş in bo çûn û hatina geştiyaran? Çûn û hatinê gazinda me ev e. Çi ye gazinda we? Em ew ê hes dikin. Bira bigihîje. Gazinda we ji aliyê Herêma Kurdistanê ye yan ji vî aliyê? Jî gazinda me heye. Gazinda me çi ye? Em hes dikin hem waliyê me yê Cilemêrgê, bajarê Cilemêrgê hem yê Duhokê bine rexekê bo vîzê. Mesela ew însanê ji rexê heve têne rexê me yê Tirka vîzê vîzê du heyvan nedekevît, sê heyvan nedekevît. Hekî belê hat. Ew girêdayî Tirkiyeyê ye. Ji ber Girêdayî Tirkiye. Em hes dikin ew ê bine arayekê da mesela her du mezbeh bên gelê baxivin bajar. Ew soruna me çözmüş ken. Wey dijî dergaha da mesela erebe gelek gîrot be. Yê serzêrê. Rexê serzêrê hekî tên em bêjnê qarinca. Qarinca. Demê em jî hatin bi rastî sirayeke dirêj hebû. Sirayeke dirêj heye em hes dikin ew însanê geştiyar ew însanê tê şûrê ta hevîtin ew gîro neke. Bo wan mesela ew dergahê Îbrahîm Xelîl ew çareser kirin rast e. Rêka wan cuda kirin. Cuda kirine. Li vir hîna cuda nekirine. Cuda nekirin. Em hes kirin ew ê cuda kin. Ew teksê tên. Ew ê çine geştiyaran. Ew çünkü ew nehatine ticaretê ew ê şûlê. Ew xwe tên geştiyaran. Em hes kin her du waliyet me bin nerexekî ew mirovane. Deriyê zêt çawa ye? Li wir tenê xelk peyadeyî diçin û tên. Ne wisa? Otomobîl nînin. Çima nînin? Ew taze wekirin. Ew got bila cayê xilas bîtin. Heta rîka wê xilas dikin, heta cihê xwe çêdikin. Ew heta sala êdî belkî ew bîtin, ew jî seyran. Ew nêzîktir e. Eger ew derî vebe, ne ji bo Culemêrgê nêzîktir e. Ne ew Serzêr nêzîktir e. Serzêr nêzîktir e. Serzêr ew çar saet e bo Culemêrgê, Serzêr saetek e. Aha, min got belkî ew dever Na, na, ew me dûr e. zêdetir Ew bo rexê Şemzdînan, Geverê, Wanê nêzîktir e. Bes Serzêr bo Culemêrgê saetek e. Bo Culemêrgê nêzîktir e. Belê belê Serzêr bo me çête, Serzêr rêka wê jî xweş e nêzîk e jî. Em hez dikin dewleta me jî ya Kurdistan Herem jî ser wê derê biçe êdî rawestîtin bo hem bo vîza hem bo hatin çûna miletê biçe êdî bo me ev ket em hez dikin miletê hewa bîne wê tesîsa me Tirkî da girewê tesî mastê tesîs nîne. Cihekê xweş e belê. Ev der mêrga Ev e Tirkî da ev e dereceyek e. Çi erdên dilê mezin nîne. Em hez kin. Ewa Palandökenê li Erzerûmê, li Uludağê, li Tirkiyeyê Ew Uludağê befra weke wan vir nînin, ne ne wisa? şiyalê ye, nexê. Çünkü befra wan ew befrê dikêşin. Befra me ya krîstal e, bes befra rê ye. Ha, ew ji dereke din berfê Dereke din tînin berfê lê sermîş dikin. Ya me nîne. Ya me berfra me heyva 11 hetan hem milet haliye tejiye. Ecem hes ken mêhvanê me ji deve jî bîne lê ye. Ses serê me cihê wan heye. Findiqet me cih nebin, malêt me de ji cih hene. Em ê jî em bi razî ne. Gelekî spas temaşevanê nêja we bihîst eger we cî li otêla nedît berpirsê geştyarî wê ji we re cî peyda bike hûn dikarin herin. Bes ev ew bajare heye. Çi bajar dî nîne. Ev ew bajare heye. Ev ê baş emîn bin. Mesela her sal heyva şeş heft em bêjnê sınavên çi dibêjnê öğrenciyan. Milet ji derve têt cih nîne findiqan bene malê xwe. Em çine derê belediyet me rawestin, em bê malê me ji derve hatine, em bene malê xwe şîva wan, sertêşta wan, têşta wan heta em rê dikene we. Gelekî spas kek Yavuz Tosun berpirsê kompaniya geştyariyê tu mêvanê me bû. Serçava ratî gelekî spas, gelekî spas. Me behsa deriyên sînorî kir temaşevanê nêja hûn ê çawa bên di deriyê sînorî re? Weke nimûne hûn ji kîjan bajarî werin çend kîlometra wê riya we dirêj bike heta hûn bikîjin vir? Niha em ê behsa wê bikin yek bi yek hevkarên min wê bînin ser ekranê jî. Em ji ku dest pê bikin? Ji giştî ji Herêma Kurdistan hatina Culemêrgê. Em ê ji Dihokê dest pê bikin. Heger ji Dihokê hûn bixwazin werine Culemêrgê, deriyê Îbrahîm Xelîl re hûn ê 341 kîlometran rêwîtiya we wê dirêj bike, yanî pênc saet û nîvan hûn ê bigihîjin Culemêrgê. Eger hûn ji deriyê Serzêrê werin, ji dîsa ji Duhok bi riya deriyê Serzêr hûn bêne Culemêrgê. Riya we 202 kîlometre ne, sê saet û 20 xulekan wê dirêj bike. Eger hûn ji Hewlêrê bêne Culemêrgê, di kîja deriyê re hûn ê bin, deriyê Zêtê heger hûn bi kar bînin, 390 kîlometre, şeş saet û nîvan hûn ê li vê derê li Culemêrgê bin. Dervî Herêma Kurdistan me got heger hûn ji Rojhilatê Kurdistanê werin, weke nimûne ji bajarê Urmiyê, hûn ê bi riya deriyê Sêro werin bikîjin Culemêrgê, 173 kîlometran tenê dirêj dike, gelekî kurt e, yanî du saet û nîva de hûn ê werin Culemêrgê. Mesref çi ye? Me ew jî hesab kir li vir, me ji kesên pispor pirsyar kiriye. Têçûya geştyarekî ji Başûrê Kurdistanê bo Culemêrgê. Şeva otêlekê 40 dolar e, dike 1250 lîreyê Tirkiyê. Xwarin serê şexs 10 dolar in, dike 330 lîreyên Tirkî. Veguhestin, çûn û hatin neh dolar in, dike 300 lîre. Bi giştî mesrefa rojekê 60 dolar e, 1850 lîreyên Tirkî ye. Eger ji Rojhilatê Kurdistanê geştyar hatibe, otêl şevane 2200 tumen e, dike 1250 lîreyên Tirkî. Xwarin 50 û yan jî 550 hezar tumen e, diyar e tumen gelekî bêqîmet bûye bi rastî. 550 hezar tumen e, 330 lîre dike. Veguhestin 495 hezar tumen e, dike 300 lîre. Bi giştî 3 milyon û 245 hezar tumen ango 1850 lîreyên Tirkî jî mesrefa geştyarekî ye ku ji Urmiyê ji Rojhilatê Kurdistanê were vê derê Culemêrgê ji bo geştyariyê. Belê me behsa mesrefan jî kir. Em ê bêne ser babeta xwe. Bi rastî Culemêrg yek ji wan deverên gelekî girîng e bo mesela nêzîkbûna wê hem ji boy Rojhilat hem jî ji boy Başûrê Kurdistanê ji xwe di sê goşeyê de cî digire, nêzîkî Başûrê Kurdistanê ye, nêzîkî Rojhilatê Kurdistanê ye. Dan û stendina geştyarî, bazirganî di navbera her du aliyan de xweş e, zêde ye. Lê eger rewşa deriyên. rewşa deriyên sînorî baş bibe, baştir bibe wê çûn û hatin asantir jî bibe. Em ê niha hinekî jî behsa van pirsgirêkan bikin û behsa bêguman xweşiya deverê jî bikin. Kekê Zekî Gurdal endamê Encumena Odeya Bazirganî ya Geverê niha li gel min e. Kek Zekî tu bi xêr hatî. Gelek spas, gelek memnûn hatina we jî ser çavê me hate ser serê me. Zor spas bo we jî bi rastî mazûvaniyeke pir xweş we ji me re kir em gelekî memnûn in. Yanî we nehişt em hest pê bikin em ji devereke din hatine vir. Gelek, mala hewe ye. Em weke xwediyê malê bûn li her deverê. Belê, belê, mala hewe. Îcar We got em hez dikin di navbera vir û Başûrê Kurdistanê de zêdetir bibe çûn û hatina geştyarî. Her tişt amade ye li vir mesele jêrxane amade ye ji bo geştyarekî zêde Belê belê mesela niha wek hewe jî gote mêvanê te jî gote mesela tesisa me heme ew ê dixwe yanî ji Erziromê ji Olûdaxê ew tiştê ku wê wê derê heme tiştê li vê de pîstêt me Bandêt ku çûna ser û hatine xwarê otêla me qafeyê me hemû dirust in yanî pênc stêr in yanî hemû jî bo xizmetê. Ya dîtir jî mesela niha ev tişte hewe heme înane ziman hewe gotin niha tiştekî dîtirê heye yanî merzan de di qapiyan de qapiyê zêd de qapiyê Serzêr de yanî hinde mişkîlêt hatinoçûnê tey. Em jî ser van tiştane gelek û gelekê rawestanî wek û da bazirganiya Geverê em li gel cenabê mihafizê xwe me wê rojê em gel axiftîn ku hinde mişkîle Pirsgirêk li vî alî ne li wî alî ne. Pirsgirêk li her du rexan jî tey. Mesela em pirsgirêkê dixwe me cenabê birêz mihafizê xwe me Yanî sozê da me ku hel ketin. Em jî li vê ew ê dîtirê em ricayê ji mihafizê cenabê mihafizê Erbîlê Hevlêrê Umîd Xoşnav dikin. Ew jî êdî digel me bikevîte peywendiyê yanî digel me ku ew jî sinirê mihafiza Cêlemêrgê ne. Wê dîtir Elî Teter birêz cenabê Elî Teter Mihafizê Dihokê, Qaymeqamê Diko Soran Amêdiyê. Em hez ken ew jî digel me bikevine peywendiyê ku em hatinoçûnê asayîtir lê ken, xweştir lê ken ku ev ev milete ev serê ku dive bêt û biçîtin hatinoçûna seyaran dergê zêd de mesela ev ke nayên û biçin seyare. Em hez ken helek mesela ji terefê me Çi mişkîle çi nîn ku seyare ji başûr bên dergê zêra. Feqet hinde mişkîle wêrê te em ricayê ji Ümîd Xoşnav dikin, Seyda Ümîd Xoşnav dikin ku çarekê bo vê meselê peyda ket ku ev mişkîle hel bibîtin. Kek Zekî otêl berê digotin otêl kêm in li Culemêrgê li Geverê. Niha otêlê baş hene bo geştyaran? Belê belê niha otêlê pênc stêrê te wek ku di asta dinyayê de Pila şeşemîn wergirt Hotêl Hilton me yê hey. Mesela belkî te jî duh hate te jî dît hotêleke nêzîkê 400 odêt wê tey. Ev jî hotêleke yanî gelek û sîstemeke modeleke geleke baş da ku vê gavê di xizmetê de sehrêt wê jî rastî gelek misayîtin 40 dolar in yanî 40 dolar ev ke gelek û gelek Nîne bû ku tu bê tesiseke huda. Ji bo li gorî bajarê din erzan e bi rastî. Mesela ev ke tu biçiye Erziromê şexsek li Silopiyê biçîte Erziromê rojane mesrefê wî pênc hezarê me ye. Bê te vê derî milyone 1700 e. Yanî nabeynê de ferqeke Gelek û sê qat ferq e. Erzan e gelekî. Sê qat erzantir e. Vêca em jî Xwarin, restorant wekî din hemî berdest in. Heme tiştê me hazir e. Mis piskiriyê me yê ku qapiyan bêne helkirin heme tiştê me hazir e. Em jî me kompanyayê geştûguzariyê Dihokê Hevlêrê seranserî Kurdistanê me înane vê derê hatin me niyete em jî biçîn. Yanî em mecbûrîn Peywendiyê dixwe digelê ku di xweş ken çikî em birayê têkîn em nêzîk wê kin yanî ev ke em bên ew bên em lazim e peywendiyê dixwe gelek Tiştekî din kek Zekî meselen xelkek were bi otomobîlê xwe neyên ji Culemêrgê bo vê navenda Kaşûnê wê çawa werin? Yanî li. Serzêr serzêr heta vê derê. Ne, ji Culemêrgê heta vir. Yanî ev ew hazir e refê tey ku refê tey serê nefer e yanî dînarek naketin dînarek naketin ti li Cêlemêrgê navenda Cêlemêrgê siwar bibe evêrî dînarek naketin yanî ew jî dixwazin refê tey yanî refan dê ew xizmetan em hemiçkan jî dê den hemiçkan dê den mesela wekî te jî gote ev ke Îsvîcre Norvêc Yanî Alpan çi çi kêmasiya me nîne ku ev ev dere jî hema nefsî wê derê ye. Yanî em hez ken rastî miletê me bêtin vê derê bibînîtin û yanî ev dere jî ser pêyan bibînin çikî tesiseke geleke baş e û em Gelek û gelek em ê di xizmetê de, xizmeta miletê xwe de. Gelekî spas kek Zekî Gurdal endamê Encumena Odeya Bazirganî ya Geverê tu mêvanê me bû. Zor spas ser çavar hatî. Belê temaşevanên hêja eger hûn berê xwe bidine dîmenan jî hûn ê xweşiya vê deverê bibînin. Hinekî sar e bêguman ji ber ku em Ji ber ku em rawestayîne sare lê eger mirov di nava liv û tevgerê de be, mirov hest bi wê sermayê nake bi rastî cilûbergê baş li ber mirov bir, pêlavên baş mirov hest pê nake. Hevkarê min Şewket Herkî li vir di nava xelkê de ye, di nava wan kesan de ye ku kaşûnê dikin. Em ê binêrin ka wê Şewket ji me re çi bibêje. Şewket, ez tême cem te, kerem ke. Belê hêvîdar em li mêrga Bîtan in ku weke te jî behs kir li ser navê vê gelek nîqaş hebûn. Me bi xwe jî hindek kesa digot Botan lê ev dere mêrga Bîtan e. Colemêrg hemû çiya û mêrg e. Hûn jî weke tîma me ya ji Hewlêrê hûn bi xêr hatin ji ber ku lêre ez piçekî dî wekî xwedanê malê tême pêş. Ez bi xwe jî xelkê vê deverê me. Mêrga Bîtan biharê bi kulîlkên xwe, bi xwezaya xwe pêşwaziya geştyar û mêvanan dike. Di zivistanê de jî di werzê zivistanê de jî bi vî rengî ji bo kaşûnê te bi berfirehî behsa vê tesîsê kir. Lê ev mêrge ew çiya ye. Çiyayên Colemêrgê bi navûbang in bi gelek aliyan ve bi taybet êre Mêrga Bîtan renge varê evîna Cembeliyê kurê Mîrê Hekaryan û Binefşa Narîn bin. Gelek çîrokên evînê, gelek çîrokên xweş di van çiyane hatine veguhastin û hatine gotin. Niha jî weke te jî bi berfirehî behs kir hêvî da lêre tesîsek hatiye vekirin. Rojane taybet rojên dawiya heftiyê zêdetirî 750 heta 800 kes Hindek roja digehe hizar kesan seredana lêre dikin. Di nava hefteyê de bêgoma ji ber ku dewam jê hindek kêmtir dibe. Civanên Colemêrgê yên Geverê, yên Çelê, Şemzîna û ji dewrûberê û ji dervey Colemêrgê, ji heta ji dervey Tirkiye seredana lêre dikin. Biraderekê lêre, mêvanekê lêre ez dê ji wî jî bipirsim. Bi xêr hatî, tu çawa anî? Tu ji kî derê hatî? Ez yê Colemêrgê me, navê min Roşat e, belê. Roşat, tu hema amator î yan tu profesyonel bî? Amator nînim bes zêde jî profesyonel nînim. Tu perwerdê dibîne? Dersa wê dibîne? Ez mamostê hindê me zaten. Tu mamosta? Qayaqê nînim yê sporê me. Mamostê qayaqê me belê. Elaqeya civanê me yê Colemêrgê çi ye bo vê werzişê, vê sporê û bo lêre? Alaqa wa ya zêde bûyî yê di Geverê, yê di Şemzîne weke hewe gotî. Ev e sê sal e Zêdetir zarokên me yê têne vêrê ew jî eğîtîma xwe dibînin. Gele jî law xwe daden. İnşallah dê hosa dewam ketin em ê öğrenciyê başî zarokê başî Tu tu her ro tê ye lêre? Bes her ro nayêm heftiyê sê cara çar cara. Hindî tu dibînî hetinê xelkê me yê Colemêrgê tên an ji derve jî tên? Ne xelkê ji derve jî tên. Ne ku xelkê ji derve yê Tirkiyê tenê xelkê Ewropayê jî yê turîst gele têne vêrê. Mêrgabîtan Berê xwe denê televîzyonê de serken berê xwe denê têne vêrê. Baş e Roşat mala te ava. Hêvîdar li ser navê wê me got hindek nîqaş hene. Aliyê Colemêrgê dibêjine ciyên ku mêrgan av biharê lê derdikevin avên biçûk dibêjine van büt loma dibêjine lêre mêrga bütan. Rîwayetek dî jî heye ku navê gulekê ye gulek dişibe gule xizêmokê bi tirkî bawer kem dibêjinê andiz û tu navê vê Giyayê jî lê re bîte. Merheba. Merheba serçava. Tu çawa yî mamosta? Gelek sax bim serçava. Navê te bi xêr? Navê min mamoste Murat. Tu jî mamosta yî? Ez jî mamosta me serçava. Tu ji kî derê hatî? Ez jî Colemêrgê me. Tu jî Colemêrgê. Çawa ye ev tesîse, karê ve lêre hûn çend keyfxweş in ku hûn têne lêre vê werzişê dikin? Zêde zêde keyfxweş e. Li hinde erda befer zehmet e, jiyanê zehmet tê xîtin, bes li bajarê me befer bû me cihê keyfxweşiyê ye. Ez ê tiştekî din jî pisyar kem. Yanî lêre ewa tiştene têne kirê kirin. Di rexê parey de awantajê lêre çi ne? Niha li Tirkî de û herêma dinyayê de hemiyê de cihê xwedadanê de çi erd hindî Cilemêrgê erzan nîne û nêzîkî bajêr nîne. Niha cihê me deh kîlometre nêzîkî bajêr ye. Anî tu hez bikey piya jî tê şê peyade jî bêye cihê xwedadanê. Ji teleferîkê bêje heta telesiyê jî bêjin heme heye û cih heye te hez bikey bi xwe qol, hez bikey bi xwe lastîkê, hez bikey jî bi xwe yê di xwedadanê pilgirî û xwe pê dadey. Te çend xwendekar hene? Yanî ev ê ku tu perwerde. Ez ne mamosteyê xwedadanê me ez. Ez ê berdewam bim. Hêdan malbat jî têne lêre. Ez ji te bipirsim. Tu bi xêr hatî. Gelek sax bi sal in. Tu ji kî derê hatî? Ez Culemêkî me. Hink wekû malbat hatine bawer kirin. Belê ez xwişkêt xwe, xazayêt xwe, birazayêt xwe em gelî hatîne. Çend xweş e bo te lêre, çend keyfê pê Gelek xweş e, gelek xweş e. Cihek gelek xweş e. Mû heka tê te lê bêhna mû vedibîtin. Ez gelek hez dikem bê me lê. Tu gelek tê yan? Ez şûl dikem bi hendê hafta sonu genelde têm. Ama tabi ev me îzin hilkêt me got em gel birazan gel xazan ew Wanê hatibîn. Me got em bînin bila vi deyê jî. Em mêvanê ve dema ji derve têne Colemêrgê tîne lêre. Belê em tîne lê. Çi dibêjin bo lêre mêvan? Ê gelê hez dikin bi hende em tîne lê. Ew jî heka zivistanê tên dibêjin me biben em jî mêga bû tam bibînîn. Em gel xwe tîne vi dê. Ê baş e mala te ava gelek sax be. Belê hêvîdar hêdî hêdî êdî lêre berev serêvarî ve diçîn. Hêdî hêdî xelk malbat taybetî vedigerin lê werzişkar bêguman lêre ne berdewam in yên ku diçine serê girê Bîtan 2800 mîtro ye ji bilindahiya wê ji deryayê ji wî girî xwe dixweşokê dikin ka şûnê dikin heta têne bine ji bilî vê otêl heye û her wiha teleferîk heye ne tenê ji bo xweşok û ji bo kaşûnê çiyayên gelek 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 bedew û gelek ihtişam hene taybet dema ku mirov ji Colemêrgê têt ji Merzan dema çine ser wî girî yanî ji wî milî ve heta Spîxane û Cîlo û serê Satê ji wî milî heta Berwariya Sêrtê hemû tê re xuya dike tê dîtin. Ji bo girtina dîmenan û ji bo geşt û seyranê ciyekî gelek gelek xweş e. Hem biharê bi taybet jî ziwistanê di wî werzî de ji bo kaşon û xweşokê ciyekî gelek xweş e û xelk jî rojane seredana lêre dikin hêvîdar. Gelekî spas Şewket dest xweş te gelekî xweş kir bi rastî dema me gelekî kurt maye temaşevanê nêja grûpa Cîsadê ya ku beriya kurte demekê mêvanê me bûn wê nîmayîşekê bikin û em ê xatir ji we bixwazin em binêrin ka wê ji me re çi bikin. Aliyekî me dawiya çiyayê Kato ye temaşevanê nêja, aliyê din çiyayê Simbil e ku lûtkeya wî di nava mij û moranê de wenda bûye. Çiyayên Colemêrgê yên di werzê biharê de bi kulîlka rengîn dibin, di werzê zivistanê de jî bi berfa xwe û tesîsên xwe yên belaş û amûrên xwe yên erzan li benda werzişkara ye. Eger kêfa we ji geştyariya zivistanê re were, hûn ji kaşûnê hez bikin, demjimêr sê di bultena bakur de li gel me bin. Nûçe bi sponseriya FIB.